Belê bînerên me ji bo da rewşa dawî li Helebê em nas bikin nûçekhana me Caklîn Birîmo bi me re ye. Caklîn dema we xweş be. Rewşa dawî li şerê li her du taxan çi ye? Gelo heya niha şer heye an na? Belê dema te jî xweş be. Bi rastî ji vê sibehê de ji xwe du her kes jî dişopîne dizane ku çawa êrîş pêk hat piştî wê çû rawestiya agirbestek demkî em dikarin bêjin ku hate îlankirin yan jî ragihandin. Niha jî di van kêliyan de ji xwe beriya çend deqeyan jî me bare parve kir ku çawa Top û tevingên hêzên hikûmeta veguhêz ku duh ser malên sivîlan pêk hatibû, çawa zirarên madî çêbibûn, him jî li kêlekê wê birîndar jî çêbûn, 19 birîndar, şehîdek jî ew jî jin bû gihişte asta şehadetê. Lê niha di van kêliyan de bi rastî agahiyên ku gihiştine ber destê me ku niha derdora Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi temamî hatiye dorpêçkirin, rê hemî girtî ne, niha nahêlin ku Sivîl, kesên ku dervî taxê derbasî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bibe, bi taybet jî li milî Eşrefiyê li cem nexweşxaneya Yûnanî li wê derê jî hacizên hêzên hikûmeta veguhêz bendên xwe li wê derê danîne, nahêlin kes derbasî her du taxan bibe. Bi rastî duh jî her kesî şopand, her kesî dît ku çawa êrîş, şer û pevçûnên giran li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêk hatin. Heya niha jî bêdengiyek heye. Em nikarin bêjin ku tam rewş niha aram e, êdî êrîş li ser vê taxê pêk nayê. Belê rast e, agirbestek hate ragihandin lê ev agirbest demkî ye. Yanê dibe ku di demên pêş de, rojên yan jî saetên pêş de dîsa carekî din ev çekdarên ku girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz carekî din hewl bidin ku dîsa bi van çekên giran êrîşî van her du taxan bikin ji ber ku heya niha li derdora taxê liv û tevgerê wan hîne jî heye narawestiyaye. Lê ez dikarim ku bi giştî rewş niha wek hûn jî dibînin niha em jî di nava kolanên Şêx Mexsûd Eşrefiyê ne. Him jî me rewşa birîndaran li nexweşxaneyê me şopand. Hin ji wan birînên wan giran in. Hin jî birînên wan sivik in, yanî li gorî derfetên ku di destê nexweşxaneyê de jî ew jî dibine alîkar. Niha jî li vê derê xelk di nava liv û tevgerê de ye, yanî jiyana xwe berdewam dikin, berxwedaniya xwe jî em dikarin ku bêjin ku dîsa jî berdewam dikin. Tevî dûrpêçê, tevî ku êrîşê duh bi giranî bi çekên giran ser van her du taxan pêk hatiye, lê dîsa jî bi moralekî bilind ew jî piştgiriyê didin hêzên ewlekariyan dirîn asayîşê. Yanê bi vî awayî giştî ez dikarim bêjim ku niha di van kêliyan de rewş li ser erdê rasterast li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi vî awayî. Belê, nûçeghana me ji Helebê Caklîn Birîmo bi me re bû, gelek spas.